Belê bîneran êdî di encama şeş hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de li 92 heta niha partî li hemû hilbijartinan aliyê yekem e. Niha bi şikandina rekordê bi 400 000 dengan li pêş hemû aliyên din aliyê yekem e. Yanî vê carê heke em bi zimanê xwe dibêjin paqand êdî der encamê hilbijartinan. Gelo ev hikmet li kî daye bû rewş wisa ye? Birêz Merdan Xidir ew berpirsê liqa Nehiya Partiya Demokrata Kurdistanê li Akrê gel me. Kak Merdan dema te baş bît. Êdî gelo partî bû bi vî awayî berdam ser dikeve yekê me. Dijberên partiyê dilawazin weke pêdivî nîne yan partî bi xwe bernameyê wê û karîgeriya wê yê di sahê de ku bi vî awayî bît. Belê. Zor spas kak Hekar, zor spas bo Kurdistan 24 bo vê derfetê. Bêşik bi hêzmaneva partî di gorapana siyasiya me Herêma Kurdistanê di zivrîteve bo wê xebat û qurbaniya yan şên bêjim bê bo wê mêjûya pir serweriya Partî Demokratî Kurdistan li rabirdû hey. Dîsan di zivrîteve bo ew bernamêt ku Partî Demokratî Kurdistan bo nûke û bo ayîndê Herêma Kurdistanê hey. Xelkê Herêma Kurdistanê geştiye wê qenaetê ku take hêza ku dişêt ku qewarê dustûriyê Herêma Kurdistanê biparêzît û dîsan bişêt berxwedan û bergiriyê li destkeftê dixwîne şehîda û pêşmergehê qehreman biket, Tinê Partî Demokratî Kurdistan e. Ev ê baweriya xelkî ku partî dişêt li ayîndê jî xizmeteka mezin e ya Herêma Kurdistanê û ya xelkê Herêma Kurdistanê kire. Ev e bi dîtina min nihêniya bi hêzmaneveya Partî Demokratî Kurdistan e. Her bo nimûne eger em berê xwe bideyne dirûşmêt yêt hêz û layenêt siyasî bo hilbijartinêt yêt xula şeşê ya Parlemanê Kurdistanê dibînîn ku ciyawaziyeka mezin dirûşmê partî digel dirûşmêt layenê dî hebû. Dirûşmê partî dirûşmek bû ku xelkî omêdeka mezin li ser ava dikir. Dirûşmê partî dirûşmê yê yê şênbêjim gerentîkirina ayîndeyekê baş û geştir bo Herêma Kurdistanê û bo xelkê Herêma Kurdistanê bû. Dirûşmê partî dirûşmê aramiyê bû, dirûşmê pêkvejiyanê bû, dirûşmê yê xweşkirina jiyana xelkê Herêma Kurdistanê bû. Yanî wekû me gote mêjûya partî dîsan xweragiriya partî beramber we tehediyatê ku li ser Herêma Kurdistanê beramber we metirsiyê ser Herêma Kurdistanê hey dîsan bernamê partî bo dahatûyê Herêma Kurdistanê û dahatûyê xelkê Herêma Kurdistanê ev e nihêniya bi hêzmaneva partî û baweriya cemawer û xelkê Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan. Barzanî civiyabû helbete behsê van babet û pirsan hemiya kiriye. Kewata ew xelkê careke din bi rêjeyekê gelek dengê xwe daye partî, helbete weke te gotî bi baweriyan bi partî, dîroka partî û bernameyê partî. Kewata di bernameyê we de çi heye gelo ku niha şûnda bo vî xelkî wê çi bikin? Padaşta xelkî bidene ve? Belê. Belê. Pêşî hemû tiştekî me divêt em spasiya xelkê Kurdistanê bikin. Bi wê mitmaneya careka dî de ev Partî Demokratî Kurdistan di va hilbijartina de. Ewa dî ekîd girîngtirîn bernamê partî ew e ku Herêma Kurdistanê yan ku Kurdistan Kurdistaneka bihêz bî. Bi dîtina me herêmeka bihêz yan ku Kurdistaneka bihêz dişêt Kurdistanê û xelkê Kurdistanê li va tehediyat û va metirsiya derbas biket evê li vê navçeyê bi giştî hey. Ya dî jî bi heqîqet me bernameyekê wekû partî bernameyekê giştgîrê hey bo hindê ku ayîndeyekê xweştir yê geştir bo xelkê Herêma Kurdistanê û bo qewareyê distûrî Herêma Kurdistanê dabîn bikîn. Ser vê binyatê jî kombûna Komîta Nawendî ku duhî bi rêveço bi serkirdayetiya Cenabê Serok Barzanî partî tekîd li hindê kireve ku êdî wext hatiye ku dest bi danûstandinê bo pêkînana kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bihête kirin. Nik partî jî du xal zor giring in. Yek, partî vîto li ser hîç layen û kesekî niye, belku partiya amade ye biçîte danûstandinê gel hemû hêz û layenê siyasî ew ê divê di beşdariyê kabîna dahatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hey. Mercê di partî bo danûstandinê du merc in. Mercê êkê ew e ew hêz û layenê ku. Divên beşdariyê di hikûmetê de bikin, divêt divên gel partî baweriyê bi hindê hevî ku destkeftê di balayê yê di xelkê Herêma Kurdistanê bi taybet qewarê destûriyê Herêma Kurdistanê biparêzin, bawerî bi hindê hevî ku divêt hikûmeta Herêma Kurdistanê li dahatî hikûmeteka sertaserî bît, yek hêza pêşmergeyî me hebît, hêzeka ya nîzamî ku hêza Kurdistanê bît ne hêza ehzab û ya ya parta bît. Dîsan mercekê dî jî ew e her hêzeka ke beşdariyê di hikûmetê ket divêt li ser esasê îstîhqaqa întîxabî, li ser esasê ew deng û ew kursiyê ku bi dest ve înayî bo Parlemanê Kurdistanê beşdariyê di hikûmetê de biket. Hîç hêzek nabît wê hesabê biket ku zêdetirî hecm û îstîhqaqê xwe yê întîxabî bêt beşdariyê Belê, belê kak Merdan, helbete derencamê hilbijartina tiviya wisa be, li gor pêverên hilbijartinan herêk li dîv hecmê xwe beşdariyê prosesê de bike. Lê gelek caran li Kurdistanê bi taybetî partî muraata hent aliyên din kirine ku li zêdetir hecmê wan desala de ye. Bo nimûne tu pêştir parlemantar jî bûyî. Li xûlaseyê ya Parlemanê Kurdistanê bi temamî tewazina hêzê li nava parlemanê guhartin bi ser dihat. Aliyek hat bû duwem, aliyê duwem bû sêyem. Heta vê xulê jî bêguman berdewam tewazina hêzê guhartin bi ser de tên, aliyên nû têne pêş, kursî têne guhartin, muadile tête guhartin, partî jî her ya yekê ye êdî ev e şans e. Kewata gelo di vî çarçovî de hikûmeta dahatî kabîna dehê wê çawa bête pêkînan? Aya bi tenê du alî yan pêtir du alî? Ekîd dibe ku hikûmeteke îtîlafî be lê li ser çi binema? Belê. Teb'en qunaxa nûke qunaxeke ciyawaz e gel berî nûke. Balansa hêzê li Herêma Kurdistanê gorankariyeke mezin ya bi ser dihate. Cenabê te li bîdayeta axivnê dixwe îşaret bi hindê de ku partî niha 400,000 deng e li pêşî hemû hêz û layenêt yê siyasî ye. Yan şêm bêjim partî du qatî hêza duê li Herêma Kurdistanê dengê bi dest ve înaye. Ber hindê bi serahet yanî em bêjîn êdî muraat serdemê muraatkirinê bi dîmahî hatiye. Serdem ew serdem e rast e dê hikûmet hikûmeteke îtîlafî bît bes her hêz û layenek bi hecmê xwe li dîv îstîhqaqa xwe ya întîxabî divê di beşdariya hilbijartina biket. Eva dî min divêt ez îşaretê bi hindê dim ev dengê di partî ne şans e belku Berhemê xebat û xizmet û mandîbûn û bernamê Partî Demokratî Kurdistan ye ku xelkê Herêma Kurdistanê bawerî bi wi bernamê Partî Demokratî Kurdistan heye. Axir ev jî şanseke ji aliyekê ku xelk evel berçav e, bêguman dibîne gelo kîj alî bêguman piştevaniya wê dike, kîj alî cihê baweriya we ye, dengê xwe te tê nek aliyên din. Berdewam zemîneyê geşekirina wan nîne. Te dît gelek mezin bûn, biçûk bûn. Kewate partî berdewam mezin dibe. Helbete wisa ye. Belê Kak Merdan. Êdî em behsê qonaxa nuha bikin. Partî tecrûbe digel gelek aliyên siyasî heye. Her demê hikûmet pêkî nabî digel van aliyan, di demê tangaviyan de aliyan hevalên nîverê bûn. Bîrata tê tê ku mal û yekgirtû di kabînên derbasbûyî çawa nîvarê bêguman partî bi cih hiştin li ber piseretiyê çûn da dengên pêtir bînin lê wisa nebû. Êdî şansê wan wisa nebû. Erê em di behsê wan jî keyn. Goran kêmtir li mehekê mabû. Ji bo hilbijartinan li hikûmetê vekêşa bi tenê wê jî şansê wê kursiyek bû. Ew jî ka çawa bû. Berhal êdî gel û partî taşan girîngê vê tecrûbeyê li ber çav girît. Ew aliyên gel hikûmetê pêk tînin. Heta nîvro nava hikûmetê nedabin. Piştî nîvro jî bibine opozîsyon mekîna xwe yê îlamî gelek tundî berdene wêza hikûmetê. Belê. Taban ciyawaziya partî gel xelkê dî ev e. Partî li xweşiyê û nexweşiyê di gel xelkê xwe de. Partî li şikestinê û serkeftinê tehemila mesûliyetê diket û mesûliyetê radiket. Belam rastî jî bo vê qunaxê, bo qunaxa dahatî ku qunaxeka geleka giring e. Em hemû dizanîn yanî Tesewura hindê tête kirin ku gorankarî bi ser bi ser balansê hêzê bi ser şên bêjim vê navçê bi giştî de bihên. Ber hindê divêt em hemû pêk ve hest bi berpirsyariyetê bikeyn û tehemila mesûliyeta vê qunaxê bikeyn. Teb'en wextê me got hikûmet yek hikûmet hikûmeteka sertaserî bît û desthilat li hemû Herêma Kurdistanê hebît. Mebesta me ew ew xaleş evê nabît êdî li dahatî hêzek beşdarê beşdariyek beşdarê serekiyê hikûmetê bît û û rexê dî jî dijayetiya hikûmetê biket û wekû opozisyon. Derbikevît û hemiya muhîmtir bi rastî jî giring e ew hêz û layenêt ku beşdariya hikûmetê biken êdî wê sozê biden ku dê tehemila mesûliyetê diken heta hilbijartineka dî û heta heta kabîneyeka dî ya hikûmetê tête dirustkirin. Yanî nakirêt di nîva hikûmetê de yan nîva jiyê kabînê de êdî bîr li hindê bihête kirin ku xwevekêşan li hikûmetê hebît. Her çend e ew siyaseta hatiye peyrewkirin di qazanca we de nebû belku di zerera we de bûye û xelkî ji êdî gehiştiye wê qenaetê ku ew hêz û layenê tehemila mesûliyetê dikin, ew hêz û layenê di xweşî û nexweşiya digel xelkê xwe de êdî zêdetir mitmanê didene wa hêz û layena. Baştirîn nimûne jî wekû me gote partî ku di xweşî û nexweşiya, serkeftin û şikestina, tehemila mesûliyetê diket û digel xelkê xwe de ye, ev e êk li wan nihêniya te yan êk li wa faktera ye ku xelkê Herêma Kurdistanê êdî û bi hêzeka mezintir mitmanê didete Partî Demokratî Kurdistan. Belê kak Merdan Kewata, partiyeke li pêştir hizbeke sedhezarî be, niha hizbeke milyonî ye ku ev e li ser astê Rojhilata Navîn bêguman degmena wisa ye. Berhal gelek spas birêz Merdan Xidir, berpirsê Liqa Neh ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Akrê.